Keçkê dînê yo tê dilo lê lê yê ê lê noyê milo yo lo yo. Wala keçkê dînê me girgitke hofê rezo yo lê yê ê lê boqê gulo lo yo. Wala vê sibê wekî dersiga şêx û melayê me wef bey. Ay rehmetullah yo yo wo oho lol me cahlo yo lo yo. Mira keçke dînê min de min o dîto yo woy. Oho lo min nas neke ye lê ye. Wala vê sibê min ê revandayo Oho lo mexlas nekiloyoy. Wala min ê birî mala mela Elî Cifoney ay mela Kubî lêl min ma nekiloyoy. ويلا منو ويلا منو ويلا منو ويلا منو ودنيا ويلا عمرجيت شوي دينوي ويلا بازي بيصبت شبكش بلوي بدنيا ویل keçke dînê wezê biçime zûzano zûzanekê wezê be belekê be fêre borî mitam nekê Eyle vê sibê kesigê welî wê li gundigê mala bavê min hema bî wezê silam û kilama Xwedê jê re rêkê. Welê ço doyê çogê vê divinê Welê ço çogê vê divinê Welê hevara min û Xwedê li vê gêmaziyo nekevnê Wala vê sibê do kesê piştî min û xwe got min tûrîgê xwe nehilîne bergê xwe nedinê. Wezê biçime dayê sergê vî çiyayî Welê wezê biçime sergê vî çiyayî Welê ji kuligê dilê min re wezê biçine kulî lû goho vî geyayî Welê feleko zalim neşto wezê biçime fekime sehgoya Wey jarê bî birayî Wezê biçime re kula mîra ra serî bestayoy Welê keviyê berfê li min bîne ye tiliyê destoyoy. Welê vê sibê xwez digoş xêro Xwedê miradê Xwedê re min û dayika xwe yê tê xatir û maderê lê xwe ji yek bixwestayo. Welê dêrohînê dayê dêrohînê Welê weke bûkayo serhêlînê Welê ji kuligê dilê min re benê Xwedê re vê sibê zûzanê jûrê xweşin û wez û heval û hogirê xwe biçînê. Wezê kevîgeyê berfgo çoy heme Dayê wezê kevîgê berfgo çoy heme. Wey lêş kuligê dilê min re benê Xwedê re vê sibê tovê doye dinê zerqo şinovê mihelo me yebû. Wey lol mijorê wey lol te jorê Wey lê dinya alemê girtibî dost û yarê bû. Wela tal û bextê min re benê Xwedê re her bang û yo wey jorê hey hawarê. Wey lê wezê bîjê vê sibê we no bîjê vê sibê. Wezê teygê ew ê bilindê ker û gîjê bû. Weyleş xemigê dilê min re benê Xwedê re tu kesê li vî gunde bigê nemoyî wezê kulug û dilgê Weylê xwe jî jê re bîjê. Weyleş dilê min re yo tê dilo noyê milo yoy. Û ji dilê min re doyê yo tê dilo yo noyê milo yo bû. Wey lol min jorê wey lol te jorê. Ho ho. Wey lê vê sibê wezê bimirê roja le'deyê. Wey lê wezê bimirê roja le'deyê. Wey lê tu yê Xwedê kî tir bigo min çêkeye nîvê cehdeyê bû. Weylê do cûtyorê go xezal wî re bibûrê bîje bî mirodê lê Weylê bî mexsedê yê. Saeta te xweş bê, tu her hebî. Gelekî sax bî, mala te ava bê. Eyvallah ya te jî. Sax bî gelek spas. Ji bernama Awazên Veşartî dem baş temaşevanên hêja em vê heftê li Şirnexê Mêvanê bernama me yê vê heftê Huzna ye. Em ê nav hev re Huzna nas bikin. Merheba ji te re. Merheba ser serê min, ser çavê min gele xêr hatî, ser çava hatî. Gelekî sağ Xêr û xweşî bî înşallah. Em dixwazin te nas bikin Huzna, Huzna kî ye? Em Huzna, Huzna yanî zemanê min de ez Batûyî, ez li Şirnexê Zeman de ji gunda ez hatin Şirnexê. He sih salê min bi qeda Şirnexê, min du zaro hebî ez hatin Şirnexê. Ew her du zarokê min biçûk bî. Yanî fêm nekirî ez hatî Şirnexê, zarokê min yê dî xulamê te di Şirnexê mezin bîne. Min di du zarokê xwe jin jî kirine û yê dî çar keçikê xwe qîzê xwe min dane jî, sê qîzgê min mane jî. Me ev zaroke zemanê ez hatî Şirnexê, li wî zemanî de ez hatî Şirnexê eve sê nexle ez Şirnexê bar dike. Ez sê sê ve sê nexle ez Şirnexê bar dike. Ez muhacir dibe. Ez çira muhacir dibe? Yanî şer gêr kevit Şirnexê de. Erê Husna ez ji te re bibêjim te te goya ez hatim Şirnexê tu pêşî tu ji ku hat Şirnexê û tu çima tu çend cara muhacir bû? Ez muhacir bî ez Şirnexê ez gunda ez hati Şirnexê îş û kar nebî me niko em xwe xwe yekî zelamê min hati ço ûcaxê ço ku mirê de şixulî ça ço ku mirê de şixulî me welê xwe xweyî dike gelero me ji wê dê dihate ji ûcaxê dihate çonê yewmiya binê ûcaxa de qazmeçî dikirin dikola ev zavayê min her du ile bi qazmeçî binê ûcaxê Şirnexê de bî ew ile dewamlî qazmeçî bî ev êndî hemî li ber destê ho bî welî tê de her du jî siqet bîn mane ew jî ya Xweda ye emrê Xweda pê hatiye Xweda Teala welî his kiriye li eniya wan nivîsiye ku mir ser de wa de hatiye niho di ser lingê xwe niho li ho demir tê de lingê zelamê min jî ez jî wayî xwîşka xwe lê yê min di ser lingê xwe digere lê yê xwîşka min te di ser erebûgê ye ew erebûgên pê telê dike pê tekelî li çewtê belê em yanî em gelê em zemanê gundan em welî hatî Şirnexê zelamê me biçe û coxê bişixulin me xwe yê ke. Em hatî Şirnexê jî nexweşî derketinê em dîsa revî em çûn dervayê mila kêrî em salgê mayîn mila kêrî. Eslan Paşa. Em moy li wê derê piştî hingê Solê me qedo, em ji wê solê ve hatî dîsa em hatî Şirnexê serbest bî gola serbest em dîsa hatî Şirnexê em hatî moy Şirnexê de. Coro dutê dîsa şerketê tî de dîsa ew bî dîsa em jê revîn em çûyî Dêrgulê em niha qum çetî li wê dê dirûnî em dî nehatî ez pişta xwe dinalo emeliyat bî û zelamê min jî seqet e me her ku zarokê me diqehirin Novyo bimînin Qumçetî û Dêrgulê de lê mehelê me Şirnex mezin bîne, Şirnex xwe xweyî kirine, Şirnex dîtine neyê gundan in. Diqehirin dibêjin ela em ê çî jî min û bavê we dilê xwe nebirê. We dilê xwe birê lê min û bavê we dilê xwe nebirê. Em herdu ne baş bî, em herdu me nikarî. Me got Hesen Sora xirab bibe rojekê ez û ew nekorî vo deyn ji gode biçe. Tixtorî dibêje min qet xaniyê du qet bipê li neçe. Ji min re ne baş e, ji min re kêr nayê. Ez ve çend sal e, 15 20 salê min biqede du nexlo ji edenê emeliyat bî ji pişta xwe ve. Ez ne nan û hevîra çêdike, ez ne milkiskê li di mala xwe, ez ne sirf hemû ev e ser lingê xwe digere xwe bîje yanî ev insana hingî nexweşiyê vê insanê nîne. Yanî Hizna ez pêşî vê eş te bêjim te goya. Zilamê min ocaxa komirê dixebitî, komirê bi ser dihat. Emrê Xwedê bû, Xwedê wer emir kir ku komir bi ser dihat. Ez vêya serbêjim ez em di vêya dixeletin. Nek Xwedê emir kir û komir bi ser dihat. Ewlehî tune yê dema dema ku karker dixebitin bê ewlehî dixebitin komir bi ser dihat dibin komirê dima. Çimku te got çima tu hatî vê dî çima me xweyîkirina xwe nanê xwe me welê dît. Erê yanî wêya em bêjin yanî erê ber zarokê xwe meriv kedê dide meriv seqet jî dibe meriv meriv dimire jî meriv yanî meriv dimire jî ema vêya jî em nebêjin wele Xwedê emir kir û komir bi ser diket. Em vêya nebêjin. Vêya yek. Û demek te got ya te got em ez sê cara ez koçber bûm. Ji ber kîjan nexweşiyê tu koçber bû tu çû? Ez ji ber nexweşî dewletê yanî fîşek û der tavêtin em tirsom wana rih şîrîn e. Em tirsom me zorokê xwe ravandin me birin. Me digot em bî derê dî zorokê me tujî neyên. Me koçberiya me welî bî. Tu çû gund demek tu Em çûyî gund. Çem derketî. Ne em şehrê ravî yani em çûyî gund. Ne ez tenê çû her kes çû. Ne ez tenê çû her kes çû. İnsanê ew biyo men me çû. Dewlete te dî. Fîşekî berdo biyo me bigoto zorûgî me biketo me bigoto li me biketo me bigoto. Me bigoto bo xwedê got rav ji derselonînê çêtir e ne weye. Em zorûgê xwe bidî dergê tu belo tu nebe boş e. Me wê xwestir em çû. Îca demek mesele her barkirine ku mere pêr perîşan dibe. Demek te bar kir tu çû, tu car dihat, tu car diçû, car dihat. Ez wî warî çû wî warî zehmet e. Ez wî warî çû wî warî ez degîj bî, ez bî yekî dî. Ji wî warî dî çû wî warî dî degîjtir bî. Xwedê em holî mane. Em holî mane ez vê yasa xwe Şirnexê dîsa û ez mesele wê dimayî wê dê ez nehatî ez hê mayî li wê derê. Qumçetî mana vê de bînoyê doya min jî niha tu çi dikî niha? Eniho hingî îş îş enoke. Tu îşê enoke û zalomê min jî çi îşî nikor biçe hulî ser lingê xwe dirîşkirî xorina xwe dixwe mezile demir lingo de natawe. Lê şivoniya xelkî dike yê te çor bizin hene yê dî pênc bizin hene çi ber perê wî li dike îdora dinyayê bibe. Îdora dinyayê bibe. Dema Te got ya di bin komirê de ma seqet bû. Qet tezmînatek tiştek we Ne ne hiç ti tiştê werî nedon. Ti tiştê werî nedon me. Wana gol xwe çone. Gol xwe çone. Yanî ji xwe re çone îş wana ne. Ne kesê gotiye wale herin. Ne qedo ye mane na qedo. Bi dinya na qede, bi xwe rû bar na qede. Ê ne neheqî, neheqiyek mezin e vê ya. Ê ne neheqiya mezin e. Em bijîn em bijîn heq in. Hinê bijîn ne weye. Ê neheqî wane li kû dî bi neheqî heye? Kes dî kesê xweyî dernakeve. Kes pirsa kesê nake. Yanî her kesê bûye bêlgo ew go xwe, her kes bûye hirê destê xwe, her kes bûye xwe xwe, her kes bûye rêberê xwe. Ez tu cîranê min î, tu çi îş û karê xwe bikî, tu pirsê nadî min, tu bijî ne ev cîranê min e. Ka ez ê bî ez jî wê bîjikê. Ew jî bû hevalê min. Bilo bê ma ne nexsîbê kes nexsîbê kesê nexwe. Nexsîbê min jî wê heye xwedê doyî yê wê jî wê doyî. Tişto nexsîbê wê ew ê bê tiştê nexsîbê ew nîne. Ez bi welî ez jî welî te re mesele. Ez ji xwe jî re dibîje ne ji te re mesele dibîje. Ew jî em holî monan heto li vê ew gêdê me xweşî divê me zorugê xwe re divê me ji alemê re divê me divê em biratî bibî birayê hev. Em tê de robî, em tê de rûnî. Wey heywan heywan e. Tê de li çêri, tê de xwer û berê xwe dixwin. Yanî me divê em jî welî çêkî. Me em îşela ji izna Xwedê em berhêvî ne. Me nêta jî û li dilê me de heye izna Xwedê em biratî lêk rabî rûnî. Em tê de bixwe tê de rabî tiştek tune. Êde baş e Husna. Husna la bala min destê te kişand. Destê te bi hene ne û gelekî xweş e, gelek lê hatiye. Te ji ber çi hene kir Min ji ber çi hene qîza min heno çistiro bî li destê xwe do bî. Ez û xwîşko wê hotî serdona wê şîvo çêkê bî. Em hotî wê dê got min heno serê xwe doye hodê le tu ve tu jî destê xwe bidî. Em herdu destê xwe bidî hodê ve tu jî lê xwe bidî. Tu jî hevalê me. Ne yê te bimîne weliyê me her ku em bê. Bê qîzên min gel hij min dikin. Ez çûm mal çin welê qedrê min digirin. Serê min heno dikin. Gelekî baş e. Yanî ne dawet bû te destê xwe hene kirî ne ji ber dawetê. Ne dawa Xwedê ema ez dibîjim te sêborî û ev e ti Şirnexê de vê Şirnexê de yanî cîranê me ji me memnûn bî. Ez li vê Şirnexê de derketine cîranê min mewlîd dane. Çima mewlîd dane? Gotine ev însano hinde baş Hinde cîraniya wê xweş ev insane em dixwazî dîsa bî cîraniyatiya me. Belê jî mehlê me zarokê me diviya lê mezile min û zalomê me me nekarîn bê va bîna de. Hûn na ne li Şirnexê ne hûn li gund in? Em nehatine Şirnexê em û gundan e. Hûn li gund in erê. Ya ana li gund meselê hûn de hûn heywana xwe dî dikin hûn çi dikin? Xwedê em heywana ji xweyî no kêma ha zalomê me çûye Holî. A te got şivaniyê dike. Min got te. Min got niko îşê bi te û biçe niko molê serê lingê xwe biçûbî. Wayê gidî tedî ew jî biçike hema çar şêstê biçike mezin bî dî niko. Îdara dinyayê hol ye. Me xêr û xweşî divê. Em tê de robî, tê de rûnî, tişt hebe em tê de bixwî. Ne ez bi xwe tu fekirî min. Ew nîne. Ez ê bijim ez ê bijim tu cîranê min î ez ê bijim Xwedê ew dixwe heye jî. Mezle ve min nîne xwe nade min mezle. Ew tişta welî. Dinya welî çê bîye xelço ser bêndero dexlî xelkê zikotê malê xwe li do. O xwe bido, şê xwe bido, melo bido, kê bido. Hermet û wey te hatibîyo ser zalame bihato ser. Ew zikoto malê xwe wê di ser wê bênderî wê daxit kiyo. Xwedê çi kir nexsîb çi derket ew e. Wê daxit kiyo bido. Niha jî wereyî ne? Niho ne. Niho welî çênoke. Niho ew zikoto Malê xwe tîne, tîne di malê, li malê nî dipêve, hê, tu xuho wî yî, tu xwîşko wî yî, tu xoleto wî yî, tu meto wê yî, tu li Stenbolê, tu li Enqerê, tu li Cizîrê, tu li Silopiyê de, ew malê xwedê wê ji wê dê cîranê wî li ber wî feqîr e. Ne da cîranê xwe, wê bi rêke derdê, wela mirofê min e min jî fihête. Eh, niha eh Husna, em niha Em em tiştê nexweşiyê û em deyn hêlekê em car diwerin ser strana. Erê te niha te du stran gotin. Te du stran pêk bigotin. Yek payîzok bû ez bawerim. A berî wê jî te kîja got nayê nayê bîra min. Berî wê e. Min got payîzobê min got. Erê. Erê. Te hinekî behsa wan payîzoka bike wan strana bike. Te wan strana te ji kê fêr bû te kengê gotine. Me ji kê fêm ke. Strano kirmancî li televîzyonê de derkete, me guhê xwe do yê pîşîkêş, yê mezin, yê zano, yê berê, yê gotî ew pehîzoge, ew lawe, ew çêre gotine me li televîzyonê kirmancî de seyrê kiriye me ji xwe re ser, me ji xwe re girtiye. Me ne çêrigî yo dawetê bi ew dayîka me gotiye, me ji dayîka xwe fêm kiriye, me holê gotibe. Hene were gotî ev êdî televîzyonê kirmancîya me derketiye, keyfa me pir jê re xweş hatiye, me jî guhê xwe daye gê me ji xwe re girtiye. Erê saeta te xweş be. Ê tê niha kîja stranê bêjî me? Tê payîzokê bêjî, tê delal bêjî, tê kîja bêjî? Payîzokê enikore bîji û çêrigê jî min û xwişka xwe tê de digot, nefesa min çû yo wê bi şikir boş bî. Ewê ewê pêk bi digot. Me pê ve digot. Melime me çe pê ve digot ez setkinî nefesa min teng dibî. Ewê ya xwe nasekinandi dîsa ez hevalê wê bî. Dîsa ez hevalê wê bî. Hedê kerem ke. Bêj. Ez ji te re kîj bibîje. Kî janê bêje. Ez ji te re kîj bibîje. Çimo mo bîje noyê bîro mo. Eno herî malê Hemî ê bîro min. He niho bîji tiştekî niho ê bîro min. Ne were. Ber ber dema tu derdikeve ekranê nayê bîra te. Nayê bîra. Hadi bêj yekê bîn bîra xwe. Kî ji gişt te re bîjim? Keçikê dînê tolazê. Dibe. Û keçkê dînê tolazê delalê dînê tolazê Keçkê dînê tolazê delalê dînê tolazê Û meşiya te meşiya qazê yê meşiya te meşiya qazê. Ez û dosto yaro xwe lê kêla hozê soyozê. Ez û dosto yaro xwe ye kêla hozê soyazê. Û mal çone deriyê qoçê yê êl çone deriyê qoçê. Bi teqreqa demancê yê berda ragê qilêncê. Bi teqreqa demancê yê berda ragê qilêncê. Lo go wer malo me ye de lo lo wer malo me ye Tu çi bikî bî feyde ye ye tu bike qelîno xwe ye Tu çi bikî bî feyde ye ye tu bike qelîno xwe ye. Saeta te xweş be. Ev strana keçê dînê keçê dînê tolazê ne? Vê strana kî ji herêmê ye? Ev strana ya herêmê ev ev jî televîzyonê de hatiye gotin. Ev strana herêma Botanê. Herêma ya Botanê hatiye gotin. Saeta we xweş be. Ya te xweştir. Husna tu tu ji kengî strana dibêjî? Xwedê morî min fêm kirî, min zanî û min girtîn, min gotine. Ez û xwişkê xwe çawa digihê hev. Piçkûtî de. Piçkûtî de ne piçkûtî de. Piçkûtî de me negotiye. Me yanî me mêr kiriye hemû welî em xwişkê hev gihane yek û du. Dayîka me gotiye me dawet û dîlana de gotiye me jî guhê xwe daye dayîka xwe me jî ji xwe re fêm kiriye me girtiye me jî ji xwe re destopî kiriye. We qet bi dayika xwe re digot? He, me dayika xwe re ne, me dayika xwe re gotiye. He, me dayika xwe re gotiye. Çunku me dayika xwe re gotiye, her ca dayika me digot, dinya roja em bimirî hînê ji xwe re zana bibî, aqil bibî, hîn ji xwe re tişta, hînê xwe xwe şir nekî, hevalê hewe bîje û hîn xwe şir bikî û dî wî xwe nedî hevalê xwe çê nabe. Lazim e hînê ji xwe re tiştkî berfêm bikî. He, hîn ji tiştkî ji xwe re bizanî. He. Got, tu nezanî, got feke gundî û cîranî. Heger mirov Tiştê welê ji xwe re tiştê mo nezane. Mo fekê cîranê mo rêber e, cîranê mo ji xwe re zana ye, aqil e. Mo jî aqil ger cîgê mo bijî Xwedê. E nezane, Xwedê ez jî min ji pîs cîranê xwe ez jî elimiyê. Ev tiştên holê tiştekî baş e. Em zarokê xwe re jî niho dibêjî holê. Erê. Te goya dema tu nezanî fekê gundî cîranî erê. Gundî û cîran qet fê dikin we ji we fêr dibin? Xwedê vêca fekê me fekê me em nizan. Hêjin neza. He dowetê ya cîranê min çê bîya, wê bigoto xwedê tê çi pîroza me ne tê çêrikê ser bîka me de bêjî. Tiştê welê çê bîya, wê bigoto me neyê marûfê min bide kî milê xwedê bi, wê bijî min gote çi pîroza bîka me. Yanî em insana basteyê, yanî em basteyê welê wayê rêberiyê, em ji bo hevalê xwe re jî em bî alîkar, em va tişta ji xwe re ew dikîn. Em nebî bê heval. Xwîşka min çû hevalê ya din hebe û ji xwe re zana bibe elime ez ê bijî wela xwîşka min çû anê ez çû ew jî bi hevalê wê ji xwe re zana bibe eh ji xwe re bêje. Dema hûn derin ser bûka dibêjin ser daweta kêfxweş dibin xwediyê dawetê malbatê. Kêfxweş dibin lê çêrgo me çêrgo berê ye. Yanî tişta em dibêjî yo berê em bêjî yanî xaltîkên wey te dayîkên wey dayîkên me li wê dê dirûynin digirî digirîn. Em bêjî em nabêjî piştî hîn digirî em nabêjî hîn bigirî em nabêjî heyn heyn negirî em ê bêjî. Yanî me çêrgê me yê berê giraniyê me yê berê Xweş e ne wê nû. Yê nû ne nû şoz e li ber şozê dowet kirine. Be teyba dowet kirine ew lehîstûgên xwe hema fêm kirine. Ew tu tiştê dî çêrê mêrgê dî negirtine ji xwe re nekirine. Ê baş e Huzna, gelek gelek spasiya te dikim mala te ava be. Tu jî ser serê me hatî, ser çavê me hatî. Hîn bimînî xêr û xweşiyê de. Xwedê şans û siûdê bide her kesê. Xwedê Teala xatirê wî ev dinya bûna xatirê wî dayê. Tu xweşikê rawestînî ji zarokê genc û lawê vî zemanî re tu li wan bêrehmî. Tu delîla xêr ji wan re vekî. Mirad û meqsedê wan li ser qenciyê bikî kesê nexisirî. Gelekî sax bî mala te ava be. Tu her hebî her sax bî. Xwedê ji te ratî be ser serê me. Temaşevanê hêja em vê heftê li Şirnexê mêvanê bernama me Husna bû. Ew ê na Husna vî dengê xwe yê xweş, ew ê ji me re stranekê bêje, em ê bernama xwe bi dawî bikin. Heya heftekî dinê ji bernama Awazên Veşartî hûn bimîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Kerem bikin. Çûne mêrgo mêrgo kanî û lê lê dînê dîna me. Çûne mêrgê mêrgo kanî bi xêr sor gula me. Me giya derî te hêlanî lê lê dînê dîna me. Me giya derî te hêlanî bi xêr sor gula me. Şîvo ez pêlo wê kanî lê lê dînê dîna me. Şîvo ez pêlo wê kanî bi xêr sor gula me. Çone we mêrgê mêrgo şilo lê lê dînê dîna me. Hatine we mêrgê mêrgo şilo bi xêr sor gula me. Me giya derî te kir melo lê lê dînê dîna me. Me giya derî te kir melo bi xêr sor gula me. Şîvo ez pêlo wêk bero lê lê dînê dîna me. Şîvo ez pêlo wêk bero bi xêr sor gula me. Çêne mêrgê mêrgo bestî lê lê dînê dîna me. Hatine mêrgê mêrgo bestî bi xêr sor gula me. Me giya derî te kê destî lê lê dînê dîna min. Me giya derî te kê destî bi xêr sor gula min. Şîvo ez pê lawêk xwestî lê lê dînê dîna min. Şîvo ez pê lawê xwestî bi xêr sor gula min.